هێژان ئەڤروکە تام 4 ساڵ بەسەر داربەیە 5 ساعەتیە سەرنەکەفتیە لە تورکیە دەرباز دەبن. Di nava 4 salan da li Tirkiye çi qawmî, li nav xwe û li derve çi guhertin bi ser siyasetên wê de hatin. Em ê di nava vê vîdyoolê li ser vîdyowarî we bînin ser ekranê Kurdistan 24. Pazdeyê tîrmehê hewla darbeya 2016 rojeke herî giring û dîrokî Tirkiye bi xwe dihesibîne. Duê demê da yani bi top û teyare û zirîpûşan hêriş hate kirin bû ser parlamentoya Tirkiye. Wan dixwastin Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan jî bikene armanc. Lê çi çêbû? Paşî wê bi 5 saetan hemû gelên Tirkiye rabûne ser xwe û serî hildan li hemberî vê darbeyê. Darbeya serbazî têk şikandin. Ji wê rojê û heta niha 4 sal derbaz dibin. Tirkiye vê rojê bi roja demokrasî û yekgirtina netheweyan şirove dike. Lê bi rastî jî demokrasî li nava welat pêk hatiyan ne hûn biryarê bidin piştîvan amaran ji bwetînin ser ekranê. Ev bîlançûya piştî darbeya serbaziye li Tirkiye. Di wê demê da lê pirsîn di gel zêdetir ji 590 kesan hate kirin ku guman dihate kirin destê wan di darbeyê de hebûye. Dûs li ser 133,000 kesan hate vekirin an ku ew çûne hemberî dadgehê. 126,000 ji karên wan bi fermî hatine dûrxistin ew bêkar hatine kirin. Ji hêla din di nava wan da ewên ku ji kar hatine dûrxistin 4600 tenê mamosta bûn. Wan ders li zanîn gehan yan jî li dibistan û qutabxaneyan didan. Pasportên zêdetir ji 234,500 kesan ku xwediyên pasportên Tirkî bûn yan jî ji dervê welat pasportên duam hebûn ji destê wan hatine wergirtin. Bi van sedem û dûrxistina zêde ew qas kesan ji karên wan bûne sedem yani heftê kes xwe bikujin yani gule xistine serê xwe xwe kuştine xwe intîhar kirine. Paşî wê çi çêbûne 23 kes xwastine biravin ji bo ku nehên girtin neçine hemberî dadgehê di ava Derya Egeyê de xendiqîne dibêjin 13 ji wan zarok bûne. Ji hêla din ew kesên hatine ravandin û çarenivîsê wan nediyar e 118 kes bûne di dema 4 salan da bi temamî ev amar li Tirkiye ne. Bandorên aboriyên nêrêniyên gelek mezin jî bi taybet li lîreyê Tirkî hatine kirin piştî darbeya sernekeftî. Hêjayan, lîreyê Tirkî wê çaxê gava ku darbe çêbû $1 dikire bi qasî 2,88 quruş. Paşî wê demil dest $1 bû qasî 6,9 quruş. Yani ew qas lîreyê Tirkî daket ku di dîrokê da daketine wiha çê nebibû. Yani ev amar fermîne Tirkiye dibêje lê helbet partiyên opozisyonê bi taybetî HDP amareke dît cuda gelek ji vê cuda dibêjîtin. Dibêjin 5 milyon kes di nava 4 salan da bêkar mane. Lê herî dawî Perwîn Boldan got zêdetir ji 25 milyon kesan li Tirkiye di dema aniha da bêkarin. Her wiha tiştekê din jî çêbû budceya serokkomariyê ji sedê 233 zêde kir. Ev hemî piştî darbeya serbaziya sernekeftî. Guhertinên siyasî jî li qadê li meydanê helbet çêbûn. Di Nîsana sala 2017 da referanduma sîstema serokkomariyê hate kirin an ku ev welate ji sîstema parlamenteriyê derbasî sîstema serokkomariyê bû. Li gorî pîvanên navneteweyî dibêjin ev ji pîvanên demokrasiyê dûr dikeve wê çaxê 152 ya xelkê Tirkiye bi giştî dengê xwe bi vê sîstemê dan. Her wiha di hezîrana sala 2018 da helbijartinên serokkomariyê dîsa pêk hatin wê çaxê 152 ya xelkê dîsa dengê xwe dane serokkomar ji bo ku dîsa bibe serokê wan di salên dahatî de. Di sala 2019 da helbijartinên herêmî pêk hatin. Eger slayta dibînin divan helbijartinan da yani şûkeke dî bi taybet ji bo AK Partiye derkete hûlê ku di dema dîroka wê de bi qasî zêtir ji 20 salan e tiştê wiha çê nebibû. Wana xelkê dengê xwe nedan AK Partiye zêde. Yani AK Parti İstanbul, Ankara, Edirne, Antalya, Mêrsîn hemû jî ji dest dan şaredarên wê ketine destê CHP dibêjin. Çima ketine destê CHP ji ber ku HDP piştgirî dane CHP ji bûna wê jî ew şaredarên herî mezin bi taybetî Ankara û İstanbul ji destê AK Partiya desthilat êdî derkeftin. Her wiha di adara sala 2019 da danûstandinên Tirkiye di gel Yekîtiya Ewropayê ku bibe endam di nava wê yekîtiyê de Yekîtiya Ewropayê rawastandin. Hemû ji ber çi dibêjin ew sîstema serokkomariya li welat hatiye bicihkirin
یعنی تورکیه ji hemû pîvanên demokrasî û aştiyê mirovahiyê dor dixe ji bûna wê jî destala dikeve destê yek kesê ji bûna wê danûstandinên xwe digel wê welatî rawestandin. Pêşî darbe çê bibe tenê du mehan. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan cêgirê xwe Ehmed Davutoğlu ji karê wî dûr xist. Tenê du mehan ha yani Ehmed Davutoğlu ji karê wî dûr xist Binalî Yıldırım li cihê wî dana weke Serokweziran. Wê çaxê Ehmed Davutoğlu jî dest pêkir ku partiyeke nû da bimezrîne li Tirkiye. Paşî wê çi çêbû di adara 2020 da Elî Babacan ku weke wezîrê darayî bû wî jî partiyeke nû bi navê Partiya Deva wî jî da mezrand. Ev hemî guhertinên yên di nava 4 salan da li ser siyaset û aboriya Tirkiye çê dibin. Dîsan em behsê êrişên li ser HDP û bajarên Kurda dikin her piştî darbeya ev êrişa çêbûne hêjan. Di cotmeha sala 2016 da guhertina yani girtina Demirtaş û 12 parlamenteran her wiha di 2016-2017 dûrxistina 97 şaredaran ew jî hemû şaredarên HDP bûn. Di sala di heman salê de girtina zêdetir ji 10,000 endamên HDP ew jî ji hincetên cudan ku alesas nêzîkî PKK ne. Her wiha helbijartinên CUA adara 2019 ew jî helbijartinên dubare dîsa çêbûn. Wana dest danîne ser 52 şaredariyên HDP AK Partiye bi qeyûman helbet. Her wiha betalkirina parlamenteriya du parlamenteran ew jî parlamenterên yek jwana HDP bû yek jwana CHP bû. Hêjan em li vê derê behsa operasyonên artêşa Tirkiye dikein li dervey sinûran ka çi çêbû. Heta ana hema behsa nava sinûran dikir ka di siyaseta wê de çi qewmiye û di aboriyê de. Lê ana hem behsê siyasetên wan li dervey sinûrên Tirkiye dikein. Em destpêkê ji 24 meha 8 sala 2016 bikin heta 27 sê 2017 wê çaxê operasyona Cerablusê Babê dest pêkir. Yani digotine wê operasyona Martalê Fratê yani tam 40 rojan piştî hewla darbeya serbazî li Tirkiye artêşa Tirkiye yekem operasyona xwe ji dervey sinûran encam dan. Yani li gorî îdiayên piraniyên artêşa Tirkiye di wê demê de di destê Fethullah Gülen dabû. Ji bûna wê jî ya operasyon li dijî Daişê bû lê armanca wan ne tenê Daeş bû wana nedixwaz dever bikeve jêr kontrola YPG de. Li hêla din operasyona Efrînê ew jî çeqê Zeytûnê pêk hat li 21 2018 heta 24 2018 di wê operasyonê de jî Tirkiye destê xwe dana ser Efrînê heta aniha jî operasyona çeqê Efrînê bûye sedem ku Efrîn li jêr kontrola artêşa Tirkiye û çeteyên wê da be yani zulm û stemeke zêde derheqê jin û mirovan bi giştî li navçeyê pêk tê dibîte sedem ku malê xelkî were talan kirin yani bertîr ji wan bêne wergirtin heta niha jî ew zulm û stema li ser Kurdan û derbederkirin û guhertina demografiyê bi zêdetir ji tevahiya Efrînê ev operasyon pêk hat û kontrol kir heta niha jî kontrol kirin berdewam e. Lê nehî dehê 2019 heta 23 dehê 2019 ew jî operasyona girêspî û serêkaniyê pêk hat. Dibêjin ev operasyon bi erêkirina Rûsyê û Amerîkayê çêbûye an ku Amerîka û Rûsyê glopa kesek ji bo Tirkiye helkirin wê çaxê bi kurahiya 120 kilometran bi dirêjahiya 120 kilometran bi kurahiya 30 kilometran Tirkiye axa Rojavayê Kurdistanê dagîrkirin û di nav operasyonê de hevseroka Partiya Ayînde jî ya Sûriyê ku Hevrîn Xelef bû gelek dengvedanekî li ser astê medyayê û cîhanî jî çekir ew jî kuştin. Li hêla din ji bilî wê operasyona serbazî ya Tirkiye li Lîbyayê çêbû paşî wê ya li ser axa Başûrê Kurdistanê ew jî li Enqereyê ev rêkeftin hate kirin di nav Berefayî Seraj û Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan da bu wê operasyonê rêkeftin hem ji hêla deryayê hem jî ji hêla bejahî ve digel hikûmeta fermiya wî welatî ku dibêjin fermiye lê neyasayî hate kirin bu wê operasyonê Tirkiye dest pê kir û heta niha jî nakokiyên nîv dewletiyên gelekên xurt li ser vê mijarê hene. Ji hêla din operasyona ser Başûrê Kurdistanê bi taybetî jî bi xurtî em bêjin di dema mehekê de li ser gerîlayên PKK li sinûrên Başûrê Kurdistanê berdewam dike ku zêdetir ji 12 kilometran bi qolahî bi dirêjahiya zêdetir ji 5 kilometran ketiye nava axa Başûrê Kurdistanê û binkeyên xwe yên serbasî jî danîne û herî dawî yani Serkonsulê Tirkiye dibêjîtin ez em bi biryarin yani welatê me bi biryar em ê operasyona xwe nesekinînin heta ku dawî çekdarê PKK li ser sinûr nehêlin û matirsiyên wan bi temamî li ser welatê me nemînin. Bi giştî ev bûn di nava 4 sala de ew guhertinên siyasî li nav xwe û li dervey welat
لەسەر قادا سیاسیە تورکیە پشتی داربەیە سەربازیانە سەرکەفتیلی وڵاتی پێک هاتنە